Dadgehkirina kompanya çîmento ya Fransî ya navdar Lafarge û heşt rêveberên wê bi tohmeta fînanserkirina DAIŞ'ê li Sûriyê bi dawî bû. Dadgeh Dadgeha Cezayan li Parîsê ragihand ku ew ê biryara xwe ya dawiyê di 13 Nîsana 2026an de eşkere bike. Kompanya Lafarge ya Fransî li gundê Çelebê bû li bakurê rojhilatê Kobanê piştî êrişa DAIŞ'ê li ser Kobanê di Îlûna 2014 de ew kompanya Lafarge ji Kobanê wê demê vekişiya. Lafarge ji bo çi tê mehkemekirin? Dibêjin, yanî dadgeha Fransî dibêje, ji bo ku Lafarge karê xwe berdewam bike, ji bo ku DAIŞ jê re problem û astengiyan çêneke, pere dane DAIŞ'ê û bi wî awayî jî DAIŞ'ê rê daye ku Lafarge kar bike. Ji ber wê jî niha li Fransa tê mehkemekirin. Darzandina kompanyaya mezin a çîmentoyê ya Ferensî Lafarge bi dawî bû. Dadgeha Cezayê ya Parîsê jî ragihand ku ew ê biryara xwe di 13 Nîsana 2026 an de bide. Ji bo berdewamiya karê kargehê li Sûriyê di dema şer de, kompanî û heşt rêveberên wê Yên paya bilind bi fînansekirina komên cîhadî li Sûriyê têne tohmetbarkirin. Di dozekî de ku dozger weke dozeke bêhempaya fînansekirina terorê bi nav dikin. Que les réquisitions sont justes et proportionnées parce que dans ce dossier il y a des Helbet em di wê baweriyê de ne ku tohmet dadwerane û hevseng in. Ji ber ku di vê dozê de gelek belgeyên tekez ên nayên redkirin hene ku nîşan didin Lavarcê û tohmetbaran qezenc û paristina samanên pîşesaziyê xistine pêşiya her tiştî. Bi çi buhayê? Bi buhayê misogerkirina serhildana DAIŞ'ê ji ber ku bi fînasekirina bi milyonan ewro di dawiyê de beşdarî di wan tawanên hovane de kirin ku DAIŞ'ê encam dan. Berdevka Komalaya Şerpa jî got ku belge şaştiyeke pir giran ji aliyê Lafargê ve nîşan didin. Bi gotina wê, biryarên ku li Parîsê hatine dayîn rasterast bandor li Sûriyê heta li Fransayê jî kir. Lê belê tohmetbar tevî dîdvaniya berfireh daxwaza beraetê dikin. Ému devant ces témoignages de kidnapping. Em dibînin ku bi rastiyê de ev fînansekirin û ev biryarên ku li Parîsê hatiye dayîn, bandoreke wan li Sûriye heta paşê jî li Parîsê jî hebû. Ez bawer dikim ku me di wî dadgehê de dixwest ku ew bû ku tohmetbar guh bidin wan îfadeyan. Lê tevî wê yekê ew hemû xwe bêtawan dibînin. Ew hemû daxwaz dikin ku tevî wan belgeyên ser wan neyên tawanbarkirin. Dozgerên Yekîneya Dijî Terorê pêşniyar kirin ku her heşt tohmetbar sûcdar bêne dîtin û her yek ji wan bi heşt sal zîndan bêne cezakirin. Çalakvanên mafên mirovan jî piştgirî dan vê helwestê. Her du alî jî çaverê dikin ku kompanyaya Lafarge bi qasî milyarek û 125 milyon euro were cezakirin.